ڕۆژنەمەوانە خویا دەکات و هەموو قێرانên niha herêm keftiye berêja qêrana siyasî û serokatiya herêmê ne. دیتنا من افرو کردستان تنها قیران سیاسی هيا و فريجا قیران دارایی و قیران کمالاتی و قیران سیاسی همی گریدای هفنو و اف قیران سیاسی بوی اگر درزبونا قیران دیتر Yasa nasek didata diyarkirin ku eger bi zûtirîn dem ev keşe çareser nebin de komelgeha Kurdî ji berêk çit. Yasa xwe ser rêxistina civakî bi rêve çit. Wextê ku civak girakokî civakî de duroz bîn pêknekirin civakî de çit bî yasa xwe pêşkêl bit. Kêşe yasayî zêde dibin. Eva ku ev qeyrana derayî hatî durost kirin giştî yanî civak wesileke pare wesileke bo civakî. Wextê ku nebin otomatîkî tawan zêde be. Tawan zêde bî yasa de cêveje be. Encam del civak dê ew xalên xwe ku ser ava bî ji dest. Li pêgotina yasa nas û rojnamavanan qêranên karasatiyên mirovî yên mezin li pêxwe înayna û layên peywendîdar jî dê bêdengin û evê bêdengê jî dê komelgeha Kurdî berev Holeşyanê betin. Ekrem Derweş, Kanala Badînan Saet, Duhok.